Peyva zindî. Dema ku peyama rizgariyê radigihînê divê peyv, raman û tegeh werin bikar anîn da ku ji guhdar re bibe alîkar ku bi zelalî rastiyên xwedayî ya herheyî û neguhrebar fam bike. Yuhenna şandî dema ku mizgîniya xwe dinivîsand ev prensîp kir û em vê yekê ji ayeta yekem a di beşa mizgîniya Yuhenna de bibînin dema ku wî Peyva yewnanî logos bi kar anî. Logos û peyv bi Xwedê re bû û peyv ji Xwedê bû. Dixwaze dibêje di destpêkê de logos hebû, logos li ba Xwedê bû û logos jî Xwedê bû. Yuhenna jî tevahiya dinyayê Jêhû û miletan re dinivîsî. Wî dizanîbû ku gava Jêhû de van peyvan dixwînin, ew ê yê yekser bifikirin. Eger wan ahîda kevin zanibe û fêm bike ku peyva logos di el Septuaginetê de ku wergera yewnanî peymana kevin e ji ber ku peymana kevin ji îbraniyên bo yewnanî hatiye wergirandin û ku peyva logos teşeya ji Xweda ye ger em di peymana kevin de Zebûr 147 15 de li mînakekî bigerin wisa hatiye nivîsandin ew dişîne Li vir mebest Xweda ye ku dişîne, emrê xwe dişîne rûyê erdê, gotina wî zû bi lav dibe. Logos li vir jî hûn ne tenê fem dikin ku ev peyv teşhîrkirina Xwedê ye, lê ew di heman demê de hevsengiyek e û mebesta ku li vir ji hevhengiyê de pir zû tê gotin ev e, Logos heyî heyê tevgeriyên rast û întikatîf Cihû dê pey fêm bikin. Dema ku Yuhenna binivîsîne, hilbijartinekî xurt e lê pûtperest û miletan û bi taybetî feylesofên dinyaya Yewnistanî ev peyv bi awayekî watdar fêm kirine. Watayê Yuhenna çi bû? Ji ber ku di cîhana Yûnanî ya wê demê de di nav fîlosovan de zanînekî hevpar bû ku peyva logos behsa îstîxbarata mutliq an ji mantiqa ku gerdûnê kontrol dike. Û ev tişt ji bo wan nedihat wetaya hebûnekî her tiştî zane, hêzdar li her dêrê. Bi kurtasî ya ku ji bo wan tê wetayê Xwedê bixe yê wekî ku Yuhenna dixwest. Ka em wetayê ku Yuhenna dîsa di destpêka da mizgîniyê xwe da dixwest bixwînin, Di destpêkê da gotin hebû û gotin bi Xwedê re bû û gotin Xwedê bû. Demek kin beriya xaçkirina Îsa, Îsa bi şagirtên xwe re li ser zozanan bû û li ser tiştên ku wê biqewîmin bi tundî dipeyivîn. Îsa got ku ew ê her ji bo wan re cihekî amade bike, lê ew ê dîsa vegere û ji wan re got ku ew netirsin. Toma gelek şaş bû, çimkî wî nizanîbû ku Îsa wê biçe ku dêrê. Loma ji wê wextê de pirsî, Eger ev demeke kurt bêriya mirina Mesîh bû. Pirtûk dibêje, Tomas jê re got, Tomas jê re got ya Xudan, em nizanin ku tu bi ku va diçî. Ma em ê çawa bi rê bizanibin? Îsa ji wî re got, Rê rastî û jiyan ez im, heta ku ne bi navberiya min be, ti kes nikare were jem bav. Ger we min nas bikiriba, we yê bavê min jî nas bikiriba. Û ji niha ve hûn bi wî dizanîn Û we ew dîtin, yanî we bav dît, çimkî we ez qenc kirim, yanî ez û bav yek in. Ya ku Yûhenna li vir behsa wê dike ev e, Fîlîppos li nobedarê amade bû û hukman matmayî ma û nefkarî fêm bike, ji ber vê yekê Yûhenna dinivîse, Fîlîppos ji wî re got, Ya Xudan, bav nîşanî me bide û ew ji me re bes e. Îsa ji wî re got, Fîlîppos, ez ev qas deme bi we re me, ma tu hîn min nas nekiriye? Kî ku min dîtibe, wî bav dîtiye. Ma tu çawa dibêje bav nîşanî me bide? Ma qey tu bawer nakî ku ez di bav de me û bav jî di min de ye? Gotinên ku ji we re dibêjim, ez bi xwe û xwe nabêjim, lê belê bav ku di min de disekine, xebatên xwe dike. Yuhenna di ayeta yekem a mizgîniya xwe de nivîsand ku di destpêkê de peyv hebû û peyv Xwedê bû. Ne got peyva Xwedê ye, lê got peyv Xwedê ye. Hevokek pir bi hêz, pir girîng e û ku mirov fêm bike ku Yuhenna peyva Yûnanî logos bi kar tîne ji bo ragihandina rastiyê, karanîna azadiya zimanê, lê ew hewl nade ku rastiyê bi derewê tevlîhev bike. Dema ku em rastiyê û derewê tevlîhev dibin, Em mîna ku em hewl didin ku baweriyan li hev bikin, dimînin. Ev carnan dibe û di peymana kevin de çêbû, gava ku Îsraîl golekî zêrîn li çiyayê Sînayê çêkir. Di dema ku Mûsa li çiyê bû, wan nikarîbû Xwedayê me bi xwedayekî din biguherînin. Lê wan Xwedayê me bi wêneyekî ku di hêşê wan de bi sûretê şiklê Xwedê re li hev dike qebûl kir. Ew. Ew li Misirê mezin bûne û gotin ew ku Xwedayê ku ew ji welatê Misirê derxistine ev e. Di navbera pirizîna Baal û xwedayên din û ev li navbera tiştên ku wan dikirin ferq heye, li ber wan wêneyê rêbe me çêkirin û ji ber vê yekê em di dekaloga ku hûn dibêjin da dibînin, ji xwe re peyverekî xezkirî Çênekin, ê çar tiştê ku Benî Îsraîlî li vir kirin, tevlihevkirina baweriyan û hewldaneke ku derew û heqîqetê li hev bikin di derbarê Ahab ku ji Baal re îbadet kiriye û bi rastî jî ji pûtan re îbadet kiriye tiştekî tune. Û di pirtûka dadweran de gelek çîrok hene ku di derbarê prensîpa tevlîhevkirina baweriyan de bêtir me hîn dikin. Divê em pir zelal bin ku em ti carî têgihînên pagan bi nirxên Încîlê yên rastîn re tevlîhev nekin. Yek ji çîrokan pirtûka Hekîman serê hevdan de li ser Silamekî bi navê Mîxa ye ku xizmetkarê wî zîv da wî, wî ew hilda û çû ba yekî ku jê re peyvekî çêkir û wî jî ev peyker hilda û xiste mala xwe. Piştî vê yekê xortik hat mala Mîxa ku ew lê wî bû û Mîxa ew li malê rûnişt û ji vî xortî re got ku di kahînekî wî hebe, di malê de gelek peyker hebûn û pêrîzên wan. Ev mînakek ji Tevlîhevkirina baweriyan û em nikarin wiya bikin em dibînin wek nîmûnê li Amerîkaya Başûr ew çawa hewl didin ku pûtperestiyê bi xiristiyaniyê re tevlîhev bikin û ev xelet e. Yek ji hinjetên vê yekê ji ev e ku eger em xiristiyaniyê bi baweriyên wan yên pagan re li hev bikin em xwe digihînin zêdetirî mirovan û wan dikin xirîstiyan. Werin em vegerin ser tiştên ku Yohenna di destpêkê da mizgîniyê xwe da gotiye û peyva logos bi kar aniye. Wî baweriyan li hev nekiriye, lê azadiya ku di ziman da heye ji bo ragihandina rastiyê û di bikaranîna vê peyvê da bi kar aniye, ew teolojiyekî pêşkeş dike ku tê da diyar dike ku Îsa Mesîh Xwedê ye û ku ew di şexsê Îsa Mesîh da di nav me da bû û di nav me da rûniştiye. Yuhenna yek 14, Yuhenna peyva logos bi kar aniye da ku Jêhû wê fêm bikin, da ku ew wan bigihîne rastiyê û ji bo ku Yûnanî wê fêm bikin, da ku ew wan ber bi rastî ve bibe û fêm bikin ku Îsa çi gotiye, ku wî rê, rastî û jiyan e, wek ku wî di Yuhenna 14 de jî Tomas re got, Pirsa me ya ji bo raman û sepanê, Pawlos çawa mizgîniyê radigihîne bi Piştrastkirina ku em ê di şeklê de û di karanîna ziman de xwedî azadî ne. Tiştekî ku Yuhenna kir dema ku wî logos a azadiya ziman wekî şewazekî afidikarina rastiyê bi kar anî, em bala xwe didin ku Pawlos ji Korentiyan re çi nivîsî û ev regeza Pawlos bû girîng e ku mirov fêm bike ku Yuhenna di heman demê de rebazekî bi kar tîne dema ku wî peyva logos bi kar anî da ku rastiya Încîlê ragihîne. Nêzîkatiya Pawlos çi bû? Ew bû, Ez bi Cihûdan re mîna Cihûdekî mijûl bûm. Ma Pawlos dixwest ku bêje ku ew ê ji tiştê ku wî da derbarê Îsa Mesîh û hebûna wî di bawer dikir tawîz bide. Bêguman na û ew berdewam dike, Ez bi xwe ne di bin zagonê de jî bûm, bona kesên di bin zagonê de bi dest bixim, bi wan re mîna ku ez jî di zagonê dibim mijûl bûm. Ne kesekî Xwedeyê zagona Xwedê bi kesekî di zagona Mesîh de bûna xwe. Bona kesê ku ne Xwedeyî zagona ne bi dest bixim, bi wan re mîna kesekî ne Xwedî zagon be mijûl bûm. Ma ev tê wê wetayê ku Pawlos ji bo guh bide wî dest pê kir mîna putperestan bijî û bi wan re beşdarî kirînên wan yên çewt bibe. Bêguman na, ew bi tenê dibêje û ev kurtahî ye bona bi hêzan bi dest bixim, Bi bihêzan re bihêz bûm. Bi her awayî bona ku hin kesî xilas bikin, bi her kesî re bûm her tişt. Peyva serekê li vir her tişt e. Peyê ku ji hebûna Îsa derhat bibe, mebesta min wek nîmûnê dema ku Pawlos li Oreşelîmê bû, wî porê xwe birî ji ber ku wî nêzîkî ji wan ku Mesîh nas nedikirin dît, tiştekî Kulturû bû ku di elîqayiya wî bi baweriyê re tune bû lê mumkin bû ev ji bo ku Cihûwan wî bibihîzin alîkar e. Her wiha gava Cihûwan Tîmotayos rexne kirin ji ber ku ew ji bavekî pûtperest û diya Cihû û ne li gorî şerîetê. Pawlos ew sinet kir di dema rêwîtiya wan de da ku. tê sedem tune ku Jehowan mizgîniya li ser zimanê wî nebihîsin, da ku mizgîniyê ragihîne. Ew prensîpa ku Yûhenna pêşkeş dike digire, Gava ku em peyama rizgariyê radigihînin, peyv, raman û têgînan bi kar tînin ku ji vê ku dibihîse ku ew bi eşkere rastiya xwedayî ya herheyî ya ku naguhirê fehm dike, dike alîkar. Peyva zindî, dema ku peyama rizgariyê radigihîne divê peyv, raman û tegeh werin bi kar anîn da ku ji guhdaran re bibe alîkar ku bi zelaliyê rastiya Xwedê ya herheyî û neguhdar fehm bikin.